Şandek ji êlên Kobanê serdana mezarên nemiran li devera Barzan ya Herêma Kurdistanê kir. Şanda êlên Kobanê ji Abdullah Kîlo, Serokê Êla Wasîla Şêxan bi yaweriya Nûrî Brîmo, endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û hejmareke mezin ji welatiyên Kobanê yên li Herêma Kurdistanê dimînin pêk dihat û ji aliyê Xelat Barzanî ve pêşwazî li wan hate kirin. Em hîro wefdek bi navê Eşerê Beraziyê li Kobanê me seredana mezara şerîf a Mela Mistefa Barzanî kir û serekatiya wê wefdî jî Hec Ebdella Gêlo ew jî yek ji wecîhê eşairê me Kobanî ye. Wextê em dibêjin Berazî û Kobanî ew mecmûeke ji eşairan bi navê Beraziyê. Lê wextê em dibên Beraziyê jî em dibêjin Kurdê Rojava. Çaxê em dibên Kurdê Rojava jî em dibêjin Kurdistana mezin tev. Em jî beşek in ji wê Kurdistanê û Barzanî jî di dîloka me de serokekî ku wek xewnekê bû ji me re ku me seredana wî bikir û hîro jî va mecala ji me re çêbû me hat Fathak li ser qebra wî û qebra Hirço Berazî ew jî wek Qaîdekî, wek şexsiyakî, wek dilovanekî, wek yekî giran bû li cem kurdan gişkî ew her di cî li kêleka hev bûn. Me jî hat seredana wan kir û me hat ji serokê xwe yî nemir ê pakrewan Mela Mistefa Barzanî ehd û peymana xwe nû kir ku em ê bimînin li ser nehcê wî û li ser rêbaza wî wek pêşmerge. Wek seddek li halê Rojava û çi xeter were ser Rojava ev eşîrê me gişkî xwe dibînin ku ciz'ek in ji vê halê û vê berxwedana xwe bikin ji bo Kurdistan û axa Kurdistan û ruhme li tirba Berzanî û Hirço Berazî bê. Em xelkê Kobanê ne. Em hatine Berezan ser tirba nemir Mistefa Berezanî. Em eşîra Berazan em ji wê derê hatine vir e li eno Berezanî rêbazê Partî Kurd û Kurdistan e û xwediyê Kurd û Kurdistan e û rêz û îhtirama me ji wî re heye em hatin ziyareta qebra wî bikin. Em sozê dine rêbaza Barzanî em her bi we re ne û em her ewna pêşketî me ne û em jî paş wan in, em her bi wan re ne û her demekî û em vê sozê re ne û em dilsozê rêbaza Barzanî ne û bijî Serok Mesûd Barzanî û bijî mala Barzan û em wekî xelkê Kobanî em ti ferq û cudayî nabînin wekî me û wan û em her çar parçe Kurdistan her yek e û mala Barzanî mezinê me û mala me mezin e. Kekê wele mehletê Kobanê ne. Em hatin ser tirba Mistefa Mele Berezanî. Em hatin jê re fathakê bikin û em gijî ehletê Kobanê, ehletê Rojava ne. A Xwedê bînîtî vê rabe, bi zarê wî rabe, mala wî rabe, bi cêşe wî rabe, qewmê wî rabe. Em hatin wele em ez xwe ji vê ji vir pire razî me. Ê nê razî ji min re negerek e. Ez jê pire razî me.